Ji ber şer û pevçûnên dijwar li Rojavayê Kurdistanê û seranserî Sûriyê, jiyana aborî ketiye asteke nizm û lawaz de, go peydeviyên sereke ji jiyanê re wek xwarina rojane bi buhayî tê kirîn. Rewşa jiyana aborî rojane bi dijwarî derbas dibe, ji ber şerê li dijî Daişê û girtina dergehûriyan li pêş kar û xebatên bazirganan, heruha bû sedemek ji sedemên zêdebûna dawî ya pêla koçberiyê ber bi welatên Ewropa ve. Hin çavdêrên aborî sedemên vê rewşê ji aliyekî ve bi ketina nirxê leyreya Sûrî li hember dolarê Emerîkî ve girêdane û ji aliyekî din ve kontrolkirin an pêk anîna bazirganên mezin û qelsbûna çavdêriyê ji aliyê rêveberiya Xweser ve li hember kar an istiqlalkirina heman bazirganan. Beşekî mezin ji xelkên bajar û gundên Rojavayê Kurdistanê koçberbûne û dev ji mal û bajarên xwe berdane ta got karibin peydeviyên sereke û jiyaneke aram û pêşerojeke xweş ji xwe û zarokên xwe re peyda bikin. Lê kesên gotaniha li hindir Rojavayê Kurdistanê dijîn gotin got heyama van çend rojên bûrî de buhabûna mewadan li bazaran gelekî zêde bûye. Welatiyekî Kurd ji Orient News re got go ew ti guhertinê nabînin dema go nirxê leyreya Sûrî li hember dolar bilind dibe, tevî go dolar dadkeve jî lê tişt erzan nabin û ev yek ji ber tinebûna çavdêriyê. Ji aliyê xwe de saziyên rêveberiya Cizîrê, Kubanê û Efrînê berî demekê ragihandin go ew ê çavdêriyê li ser bazar û bazirganan zêdetir bike û çi kesê go biryar û yasayên aborî li kantonên rêveberiyê bi cî neynin ew ê werne cizakirin.